Gelekî bilind bû dinyayê hemî de. Heta yanî ew hejmara hanê ne hejmarek rast jî hîn jî gelek jin di malê xwe de tundî li wa dibit û gelek ji wa yanî wek bê tên tecawizkirin ji bo adat û teqalîd û yanî fedîhetê wilo jî hîn jî kes yanî nade xuyakirin û ji ber îlam û ji ber yanî dixwazin wek bê bi sitarî wilo yanî ew hîn em bê li gor adat û teqalîdê ê civakê yanî ji ber wilo jî em dibînin ne bes yanî wek bê Rojava û Bakurê Sûriya tundî û kuştina jina û yanî tehdîd û îstiglal û yanî jina re heye ser mistewa alemê hemî heye yanî em jî bi rastî em yanî ji bo çareseriya vî tiştî yanî em nikarin tundiyê û kuştinê û ev ji dinyayê hemî em yanî wek bê tune bikin û ne di Rojava de jî ji ber ku yanî ev tundî me got belakirî dinya û alemê hemî heye û ji ber yanî esbabin hene jî yanî ev esbabê ku tundiya ku li jinê dibe bi rastî ev esbabê hanê yanî hîn adat û teqalîd û dîn û zulm û zor û eşîrtî ji ber wilo jî Yani ev perwerdê ku ana em didin wek ana yani em me berê xwe dayê em ê bê komîna saziya me wek bê saziyê xwe civandin em berê xwe didin ana di bernamecê me de jî ji xwe ji bo îbtîzaz elektronî ji bo keçikê temen biçûk ê ku yani bi rastî gelek gelek ji va dawatên cem me ku ji malê baz didin jinin ya sebeba xiyanê zewciyê ya jî yani em ê bê diriya sebeba herî esasî a ku tundî jî û a yani jin tên îstixlalkirin di riya Facebooka di riya înternetê de ye. Yani ev yani gelek gelek em bê keçikê temen biçûk bin dikevin şaştiyê ji ber vê înternetê em dibînin yani piştî ku Tirsin ku malbata wa pê bihise, piştî ku terefê ku bi war diştexile, dibêje wa tehdîd dike, wa îstixlal dike, em ê sûretê we belav bikin, em ê we dîmenê we yanî dibê radibin çi dikin baz didin, dirin esayîşê tên cem me, em wa dixin cê parastinê heta yanî wek heta fetra ku dimîne di cê parastinê de û li cem me Em rojana we perwerde dikin yanî ev tiştê hanê çilo ka teserifê bike û cadî yanî em dibînin tişkî baş ku qîz emrê wê em ê bê 13 14 sal ku wexta tê berê xwe didi mala jinê ya dide esayîşê xwe xelas dike yanî narit nakeve şaşitîkê yanî ev xortê ku pêr wê em ê bê wê tehdîd dike bedêla herib têkev şaştiyê na berê xwe didi cîkî mezbût û bi rast yanî rast û ji ber ku ev pirsgirêka wê jî wê bê çareserkirin. Bi rastî zagonê ê berê qanûna jinê bû ana qanûna malbatê ji ber ku qanûna malbatê yanî bi rastî ji destpêkê jî me xwest ku bibe qanûna malbatê ji ber ku ne jin tenê jiyan dike di vê malbatê jin û mêr û zarok in ji ber wilo jî yanî mafê jinê jî û mafê mal wek malbatê hemî yanî zagonin ana piştî yanî 2023 destpêka wê na Ev bûn zagonê malbatê xalin hatin lê zêdekirin. Bi rastî wek jin yanî qîz berî bizewicî ka çi yanî wek bê ew û dergîsiyê xwe çilo şirûtê xwe deynin yanî ev jî baş bû. Yanî nahêlin ku wek bê pirsgirêk demê dû de Yanî derkevin heger xwendina xwe bike heger ya ev karê xwe bide berdewam bike ya jî çend zaroka bînî ya jî yanî ev tiştê wilo şirûtin hebûn yanî baş bûn salihê jin û mêra bû. Ji xwe yanî zagonê wek tîcareta jina ev qedexeyî ji xwe em em dibînin ji bo Zaroka, mafê zaroka ji bo nefeqê, ji bo mesken şer'î wana ev jî jin nefsiya wê piçikî direyîhe. Ji ber ku jin carna jê gelek cara karê bê kar in. Gelek cara malbat jî himber vî tiştî disekinin naxwaze. Em dibînin wed'ê yanî wed'ê civakê çilo yê ji aliyê feqîrtî û zehmet. Zehmetiya ku dikişîne. Carna ku jin tê berdan û du zarok û sê zarok û çar zarok pê re Wed'ê malbata jî ne gelekî yanî bi rastî vê wê çaxê jî te'del jinê tê heta nefeqa ku didi zilam jî ew jî li gor îmkaniyatê xwe didi yanî ew jî te'de cadî li vê jinê li va zaroka tê yanî bi rastî heger em dibînin ji aliyê mîras yanî meselen ev divê bibe wek. Çandik nav hemû civakê de ku her kes çilo mîras dide layê xwe bide qîza xwe jî ji ber ku ev qîz jî bi hacet e. Em mero nizan dest demê pêş çi heye pêşiya vê jinê heta lew tişt tune bijî ji mafê wê heta dînê îslamê de û ji xwe qanûna rêveberiya xweser jî de a malbatê de jî ew jî ji heqê vê jinê ye mîrasê xwe yanî bistîne xwe pêş bixe ji aliyê aborî de xwe pêş bixe zarokê xwe yanî jiyanek xweş jiyan bike. Wekî di yanî wek me got cadî jî yanî zewaca temen biçûk jî yanî ew jî gelek tehde li jinê dikir. Pirjinî ew jî yanî jinik tê mala jinikê xera bike em ê meselen bê piştî wê na em dinerin di aliyê mîras de daymen pirsgirêk derdikevin di ku derdikevin heta digihên hedê kuştinê wextê ku zilam di jina sê jina tîne û yanî wek bê Îca ya xaniyê xwe ya erdê xwe ser navê yekê ji wa tenê datîne, îca zarok bi hev dikevin. Pirsgirêkê exlebê pirsgirêkê ana Dîwana Edaletê jî bi rastî ser mîras in yanî gelek cara em dibihîzin. Ji xwe ev zewaca a yanî xwînê jî yanî bi rastî ana nemayî gelek heyrandin yanî berî demekê Di malbata wî çar bira bûn, 12 qîz heyrandin. Emrê yekê bû 54 sal yanî ne wê yanî ne wê ji xwe re anîn û nehiştin bizewicî jî. Yanî ev jî yanî bi rastî yanî heyrandin jî zewaca temen biçûk netîca ev qa yanî wek vê perwerdê ku me dan netîca ev qa ku yanî rojane Wextê ku jin û mêr tên vê derê û wek perwerdê em didin wa, wextê ku ev jinê dawiya dawî piştî sê zaroka û 10 sala û 15 sala em vê jinê rûdên em dibêjin emrê te çiqas e bi wextê tu dizewicî dibêjî ya 14 ya 15 yanî giya piştî wê nav 14 15 sala û cadî xwe berda û tehmûl kir yanî yanî zaroktiya xwe jiyan nekiriye ji ber wilo jî Yanî ana zewaca temen biçûk jî kêm bûyî. Yanî wek em ê bê kantona Qamişlo gelek kêm bûyî. Ji ber ku daymen îhsaî digihên destê me û em bi hev re ne û yanî heme wek bê bajarê me yî kantonê yanî gelekî baş e. Wekî di wek me got berdêlî jî Yanî ev jî hejmarek gelek kêm bûye. Em dibînin tewîyet civakê çêdibe, em dibînin hêdî hêdî yanî ev zagonê hanê jî yanî tên wek bê tetbîqkirin bes 100% na yanî hîn jî divê. Mişkila me piçkî ana ev zewaca a pirjinî bi rastî hîn jî em dixwazin yanî em dibînin mehna zêde dibe mehna kêm dibe. Em yanî hîn jî wek ku em dibêjin tekoşînê em dikin di bernamicê me de yê em xwe bigihînin medresa jî ji bo ku em vî tiştî yanî em nikarin 100% xelas bikin bes em piçkî kêm bikin di nav civakê de.